Keke min nivîce dîn? Em di bernameya xwe de qet twîta naxwînin? حزنا جان از bi tiştê wisa ele tew şira ele qeder nabim. Dixwazî tu bixwîne canım. De baş e keke min. Wê gavê ez bixwînim. Belê. Bernameya xeberên komîk. We jiyana me perîşan kir. Min navnîşana we tev stan. Ez ê we ji mala we bigirim. حزنا جان devjê berde. Pêdiviya me bi tiştê wisa tu neye. Bila xebera me dest pê bike. Tu maftarî keko. De baş e. Em derbasî xebera xwe bibin. Twitter li Tirkiyeyê ofîs venake û vergiya xwe nade. Ji bo vê yekê gel li hemberê Twitterê gelek aciz bûye. Me ji mîkrofonên xwe dirêjî berpirsiyarê Twitterê kirin. Belê, em bi hev re temaşe bikin. Birêz ber pêrs keremke. Birêz berpirs gelo rast ku hûn naxwazin ofîs ve bikin. Na ez benî na ev îftirane îftira. Me jî xwest da ku em ofîsê ve bikin. Lê me tu kes nedît da em bînin serkar. Çawa yani? Çawa, me ji kurê me ta xwe re got were bibe xweyê karê xwe, were li ser kar raweste, li min guhdar nekir ez benî. Gelo çima naxwest? Dibêje ji min re karekî hê baştir bibîne. Geh dibêje tu dikarî min bikî şaredariyekî. Nizam gelo wê akbîla min fûl tijî be, pir zehmet e pir. Mêro kar neecibîne kar. Me ciyek bi kirê jî nedît. Oho, kirê pir buhane, haya we heye da ku mirov ofîsek bi çi qasî kirê dike. Belê. Haya min jî heye ez binî? Baş e. Haydi haya we ji wê heye. Hûn zanin ku ala vê ofîsê çi qas buhane, pirsgirêk bi vekirina ofîsê çareser nabe. Zimpeye, ataçe, qeleme, pirpere lazim e pir. Lê gel dibêje ku hûn tim û tim bi van hinceta naxwazin ku baca xwe bidin. Bese Twitter êdî wergiya xwe bide. Ya baca xwe bide yan jî ji vir here. Ofîsek sê an çar ode bigre da ku em jî carna werin ziyareta te Twitter. Mêze ez carekden tweet nanivîsim. Kî xwe aciz dike gelo? Yên ku nerazîbûna xwe nîşan didin jî Twitterê bikardînin. Nerazîbûna xwe di wir de nîşan didin. Heke em Twitterê bigirin wê nikaribin nerazîbûna xwe jî nîşan bidin. Yani wan fenomenê Twitterê bi çi qas meheştistînin hayat te jê heye. Ho, ew pere distînin. Na, nastînin. Frêna min teqiya ji ber wê çendê min da navê lê.